Ba ji we re temaşevanên hêja ye, dixwazim ji we re îro baxçê xwe bikişînim li Almanyayê, pêşiya dêrî, eva mehsa me ye, em li ser qehwetî dikin, misafir werin nan dixwin, ve ji hewza min e, belê wiha îro du rojî ez ji tirya re dara diçikînim, alî vî alî me ji bona zerzewat hiştiye. Evana domatês in. Ser wî jî me girtî ji bona baran lê nexe. Ava baranê domatêsa dikuje li Almanyayê. Hina jî gulê berbiron e. Ava gulekî me 8 serî wî ne. Ger Xwedê bide evdekê xwe ji yekî 80 dide. Der hevekî de sed dike 800. Wiha belê. Ewa jî topekî me daye ber ava hewzê. Tim wisa av lê dixe ew jî digere heta êvarê wisa dengekî xwe jî tê qeydê çiranekê ewan kaniyên Kurdistanê çiyayên Kurdistanê de gihayê me hinekî iş bûyê way buna jî kewê min in hatine qûma şor dixwin belê wiha vana jî me got xiyar in. Wiha vana jî dîsa domatês in, fasulye ne, vana gul û çîçek in. Ewa jî xaniyê min ê kewa ye. Ev ra jî cihê ku grîl em dibên jê re mangal em çê dikin. Li vira rûtinîn wextê misafir pir bin. Em grûbek li wir yek li vir ev ra jî odekê ji bona baxçeye çê dikim. Hêdî hêdî xwe di heske biqedînim ew ji we re dişînim. Bimînin xêr û xweşiyê de.